Vanên hêja her li ser vê mijarên ha em ê biçin Qamişlo li gel Şemdîn Nebî berdevkê Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo yê ENKS'ê niha li gel me yê dema te baş be. Dem baş rêz û silav. Mamoste Şemdîn di destpêkê de em dixwazin bizanibin van her du rojên borî de hejmara ciwanên yên ku ji aliyê çekdarên PYD'ê ve têne girtin ji bo leşkeriya neçarî gihayî çiqasî? Ew bi xwe ji pêr ve li Hadze Nametiyê dîsa bi dest girtina xortê ciwan kirine ji bo eskeriya neçar û berê wan nekê didine Girzîro nêzîkî bajarê Dêrikê ye ku deke li wê derê ewa tedrîb dikin. Ev teqrîben îro ji roja ewil heta îro teqrîben dor 33 xorte hatiye girtin. Careke dî ev karê ha berdewam e. Heta niha jî kê li ser Hadze Nametiyê ez bawer im berdewam e. Ta niha helmeta girtinê ji aliyê PYD'ê ve wekû te got berdewam e. Baş e mamoste, ev ciwan li ser kîjan rêbendan têne girtin, li ser kîjan xalan tên girtin? Ew na nema êdî ew te dît destpêkê biryarek wanakê hebûye bi dev PYD'ê ve. Biryara wanakê kesê talib nedigirtin, kesê wehîd nedigirtin, kesê Ne mezbût yanî mueq teqrîben nedigirtin. Anhakê kesê talib jî digirin siba tulabê gunda tên diçine Hesekê ca wana digirin ji foksa peya dikin tulabê dê ku têne bajarê Qamişlo wa digirin yanî kesekî efû nakin temama digirin yekî weznayî nake te dê te 100 kîlo bê çênabê werê eskeriyê di ti qanûnê dinyayê de çênabê eskeriyê bikî anhakê Wa jî digirin dibirin yanî vê fetrê tiştekî ecêb xurta digirin nema wek yanî wa carê diyê ve vê fetrê bêhtir xelkê digirin. Mamoste Şemdîn li gor agahiyên li cem te ev xortên ku têne girtin ji aliyê PYD'ê ve û tên kişandin ji bo leşkeriya neçarî temenê wan çiqas e ne? Jêr 18 salî nin yan na? Tu kes temenê wan jêr 18 salî hene? Zanê PYD ê kêmî 18 salî bi şeklekî am nagirê ew neke dixetifin. Ev marûf e yanî ev ne wa bi şeklekî darî çav ve nabê lê got dest PYD keve wê 15 salî jî bê 14 salî jî bê û PYD beriya niha jî ev tişt kiriye yanî tişkî ne xerîb e ser PYD û yekî 14 salî yan 15 salî pê eskeriya neçe. Lê ana ê got ser heza digirin ji emrê 18 û balî de heta dige 32 33 yanî yekî 32 32 ala ses mefiye wî jî kê digirê dibê. Belê mamoste Şemdîn tu bi xwe li Qamişlo dimîne. Tevî vê yekê hîn xort li Qamişlo mane em dixwazin tu ji me re bêje nisba xortan li bajarê Qamişlo çi qase ye? Senê netîca xelk tev de dizanin koçberî gelek çêbûye li Qamişlo û koçberî bi sê renga çêbûye. Rengekî ji ber PYD baz daye û siyaseta PYD û biryarên PYD'ê çewt û rengekî ji feqîriyê baz daye û rengekî ji bo xwendinê baz daye. Lê dîsa bi ser wê bi ser her xelê ku herî zehmet bi ser va xorta dihatî hîna xort li Qamişlo mane û hîna xort dimînin lê gera wan nake bi rengekî hezir e newêrin hişkere derkevin ji ber ku nizanin kîja kêlîkê wê bêne girtin wê bişne eskeriya neçar. Baş e mamoste Şemdîn pirsa min î dawî ji te re ew e em dixwazin tu ji me re bêje niha rewş li bajarê Qamişlo çawa ye bi taybetî rewşa aborî? Rewş ji xwe piştî wî şerî rewş dirûm baş e lê xela meîşî heye milet feqîr e îxasê tê xwestin ku li milet were wezandin milet di astengayiyek gelkî zehmet re derbas dibe mewadê yê rojane yê xelkê gelkî biha ne şekir dîsa biha bûye xidra biha bûye dikeve gelek Feqîr gelekî pê têşehin û mêrkê feqîr digihê halek ku nikaribê firavînê bixwe ji bo ku şîvê bixwe, nikaribê ku firavînê bixwe şîvê naxwe. Yanî di halek la yuhsed aleyha re derbas dibe û gelekî zehmet e bi rastî rojane. Zehmet derbas dibe. Yanî niha rewşê li bajarê Qamişlo aram e, vegeriyayî wek berê, tevgera xelkê çûn û hatin wek berê ye, bazar vekirînin. Ya bazar vekirîne, hereka sûkê vegeriyayî tebîa xwe hemû tişt wek xwe ye lê wek mişter gotî aliyê rojane yê xelkê ew astengahiyekê re derbas dibe lê wekî jî tiştek li Qamişlo nîne û ti meşakil jî nîne. Belê gelek spas ji bo mamoste Şemdîn Nebî berdevkê Xocehiya Rojhilatî Qamişlo yê ENKS'ê ji bajarê Qamişlo bi awayekî zindî tu li gel me bû. Gelek spas ji bo zanyariyên te.